Bi omêda jiyanek anî çûn, lê qederê ew bo hembêza axa bêomêda vegerandin. Piştî ku li 21 meha 12 ya sala derbasbû ji Tirkiya bo Îtalya keftîne rê, li 23 mehê yextewa deryayî ceda niqum bît û neh koçberên Kurd tê de dibine qurbanî. Piştî nêzîkî 40 roja û li şeva 29 li ser sîhî vê mehê, Termê çar şivan gehiştine Herêma Kurdistanê û termê du genca li goristana Şaxkê li bajêrê Dihokê hatine veşartin. Evê çû mesela çî ji derve biçît do gihît erdekê do gihît jiyarekê bi xwe evê dîket çî ji derve eve rî da. Xwedê evê yêtme eve sê bûn çar bûn înan bes yekê diyê diyê dî jî bo gelekên hêşta termê nû nedîte eve teqrîben 40 roje Berze bûn tovê de heta kelexê ton dîtî. Mixabinî ve ku evana li ber bûye qesta derve ya welatî bikin pirêkin wekî dibêjim qaçaxî bûye. Piştî yexteya wan wekû me guh lê bûyî niqo bûyî û xeberê giyan li dest dana we gehiştiye me ku yê dibê serûşîn bûyîn. Bi rastî me destpêkê çi jê nezaniye bes piştî hingê piştî diyar bûn ku cenazê tu wayet hatîne veguhastin bû nexweşxaneyekê li Esîna ku li Yunan bûye ku evrûke wekû diyar cenazê tu wayet hatîne vegerandin bû Herêma Kurdistanê û evrûke li Şaxkê jî hatîne veşartin. Casim Mihemed Akinciyê parêzgeha Duhokê ye. Nexweş e û kirêdar e jî. Xêzana wî Rêzan Ebdirehman ya 44 salî, digel her du zaroyên wê Bîlal û Sumeyya, bi armanca jiyaneka baştir qesta ji derveyî welatî dikin û di vê rîdanê de giyanê xwe ji dest din. Ev heyv tiştek e 23 ser 24 mezaniyê dixendiqîn. Em dîf çonê çûn dîf qenatê û dîf peyama û dîf ewîdiya û sîstemî û û birayê min çû Athîna û me ser hadîthê û ser hemiya me rîdan hemî dîtin. Bes ez hez kem peyama min bigehîtin ew cenaze bi zivrî te vêrê da çi kêşe sibayî çênebin. Yanî bê rezemendî tu. Bê rezemendî ev bi xwe rezemendiya min e rast e bes vexit min hate kirin ji qibelê mirovê di min ve. Ez neşiyam û min jî diviya teslîmê axê bikem ez ji Xwedê ditirsim. Bîlal Casimê 18 salî qutabiyê pola 12 bû. Sumeya Casim ya 20 salî jî qutabiya Zankoya Dihokê bû. Ev her du qutabiye ku di buhara jiyê xwe de bûn, qesta welatên biyanî dikin. Lê ka çawa desthilata Herêma Kurdistanê xwe lê nekiriye xwedan, bi heman şêwe pêlên deryayî jî dilovanî pê nebir. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peya, Dihok.